26 ê meha derbasbûyî ve 15 koçberên Rojavayê Kurdistanê di navbera Cezayîr û Îspanya de wenda bûne. 14 ji wan xelkê Kobanê ne, yek ji wan ji Efrînê ye. Malbatên wan jî bi riya Rûdawê bang li rêkxistinên navdewletî yên mirovî dikin, karekî ji bo eşkerekirina çarenivîsa wan bikin. Roja çarşema derbasbûyî 15 koçber wenda bûne, ev dîmenên wan in ji Rûdawê re hatine şandin. Ji bajarê Wehranê yê Cezayîrê belemekê ew rakiribûn û berê wan dabûne Îspanya lê piştî 20 deqeyan ku belem dikeve nava deryayê êdî pêwendî li gel van koçberan qut dibe. Apê koçberekî wendayî ji Rûdawê re got, ew heta niha tiştekî li ser birazê xwe yê bi navê Mihemed Hemo nizane ku xwe xelkê Efrînê ye. Ev jî dîmenê wî ne, wî xortî Mihemed Hemo ev bi xwe vî xortî vîdeo belav kiribû, vîdeoya ku di belemê de ye û di avê de ne. Apê wî dibêje tiştekî ji wan re bikin ji bo ku bizanibin çarenivîsa van, qedera van kesan çi ye heta niha. Apê Mihemed Hemo me, wê birayê min navê xwe Mihemed Hemo ji mentiqeya Efrîn ji Rojava. Hew meriya jî li Cezayîr bî, ew 17 mere bîn, 15 mere ji Kobanî bîn û li wê birayê min jî navê xwe Mihemed Hemo ye. Di Cezayîr de êk herin Îspanya, di navberê Cezayîr û Îspanya de ketin behrê şixulî 15 deqa bi me re deng kirin. Got em derketin û telefînê wan qut bî ji 26 meyê de. Ji 26 meyê de naka dengî wan tune ye. Û em pirsîn û em derdikin ino dibê ne di hepsê de ye û ne di behrê de ye. Xefre Sewahilê Spanya got ne di behrê de ye. Em gelek spas dikin îze ti xeber jê re hat hûn xeberkê me din bila xêra we bê. Saeta we. Hîn jî koçberên Sûriyê çi Kurd çi jî Ereb li Sûdanê asê mane. Her roj ez ji we re behs dikim. Min gotibû her roj em ê behs bikin. Hîn jî kes xwedî li wan derneketiye, kesekî ew dernexistine derveyî Sûdanê. Neteweyên Yekbûyî jî xwedî li wan dernakeve lê ji nêzik ve rewşa Sûdanê dişopîne. UN Neteweyên Yekbûyî dibêje tiştê ku li Sûdanê çêdibe kareseteke mirovî ye û pêwîstiya xelkê wî welatî bi alîkariyeke lezgîn heye. Amadekarî ji bo derxistina 800,000 kesan ji Sûdanê hatiye kirin, UN dibêje. Gelek nexweşxaneyên Xertûmê jî paytexta wî welatî ji kar ketine. Heta niha 528 kesên sivîl di şerê Sûdanê de hatine kuştin. Bi dehan kes li vir li bendera Sûdanê asê mane. Li bendê ne welatek bi hawara wan ve bê û wan veguhêze cihekî silamet. Ev deh sal in em li vê derê ne. Ji wê demê ve me rewşeke bi vî awayî nedîtiye. Ev çar roj in xelkê gelek derd û êş dîtine. Em daxwazê ji birayên xwe dikin me ji vê belayê rizgar bikin. Heta niha 73,000 kes ji Sûdanê bo welatên cîran hatine veguhestin. Bi sedan kesên din jî li bendera Sûdanê li benda veguhestinê ne. Neteweyên Yekbûyî rewşa Sûdanê wek karesatê bi nav dike. Bi taybetî piştî şer û pevçûnan rêxistinên mirovî neçar man gihandina alîkariyên mirovî rawestînin. The UN Refugee Agency in consultation with. Ajansa Penaberan a Neteweyên Yekbûyî bi hevahengiya li gel hikûmet û hevbeşan amadekarî bo derbiderbûna 800,000 kesan kiriye. Dibe ku berê xwe bidin welatên cîran ên Sûdanê. Bêyî çareseriyeke bilez bo vê krîzê em dibînin xelkeke zêde derbider dibin û li selametî û alîkariyên mirovî digerin. Neteweyên Yekbûyî hêdî hêdî dest bi gihandina alîkariyên mirovî bo Sûdanê kirine ku tê de 16 milyon kes li ser alîkariyên mirovî dijîn û ew dike yek li ser sêyan ji hejmara xelkê wî welatî. Neteweyên Yekbûyî dibêje 23% yê nexweşxaneyên Xertûmê nîvco û 16% bi temamî kar dikin. Şerê Sûdanê derbasî hefteya sêyem bû. Li gor amarên Wezareta Tenduristiyê ya Sûdanê bi kêmanî 528 kesan canê xwe ji dest dane û 4599 kesên din jî birîndar bûne.